Şazdehemîn fîstîvala tirî û hingivînî pişikdariya 40 cotyarên deverê li Duhokê hate vekirin. Bi dehan corên tirî û berhemên wekû mêwîj û kişmiş û doşaf hatine pîşandan, zêdebarî çendîn reng û corên berhemê hingivînê xumalî. Fîstîvala şazdehemîn e ya tirî û hingivînî li parêzgeha Duhokê. 40 cotyar beşdar in. Yani 20 mêjvan in û 20 cotyarê tirî ne. Taban armanc li sazdana van pêşangeha, taban hemî sal salane tê de peydakirina bazariye bi rastî ev êkil armanca e. Rakêşana kertê taybet e, bo pîşesazîkirina vî berûbûmî nexasmetirî hevniyasîne navbeyna cotyara gel cotyarê parêzgehên dî pêşêxistina kertê çandina tiriye quality û birê wê. Kertê çandinê wekû şademara aborî û jêderekê giring yê dahatî, rî çendîn astengan dibît. Lê serekîtirîn kêşeyên cotyarên Duhokê nebûna bazarî û kargehên çareserkirinê ye. Rojekê min min Facebookî da dît kita hinarê bi 2 dolar û 40 senta. Yani yek kita hinarê bi 2 dolar û 40 senta. Ya bijîk jî bi hedî mala 4 5 kitiş wa jî ne ne nedibû kîloyek. Yani eke vê gavkê ev tiriye vê gavkê li Ewropa heba mesela dewleteka xelîcî bi hedî mala kîlo 5 dolara 6 dolara jî her daşît xwe nediket. Yani vê gavkê bazarê me li Duhokê yê ji xira lawtir ew jî heke carekî sîka xweş bît gelek gelek kîlo hezara 1200 e. Eke vê gavkê ew me'mel ket bakarî alem ew tiriyê bêxêr. Mesela xirê dabete kargehê me ev êdî yê law alem dayî desîkê kesê xiş tê danet kir. Bes wextê kargeh nebît alem dixişê jî tê da ket yê bêxêr dikete binî yê law dikete serî. Meşirmeyê metînî înişkê û berhem jî ev sala ne hende baş e bes pa elhamdülillah çêtir e ji çineyê û hingînê safî ye yê şane ye yê bêşane ye û yê darê jî me hendekê heye kêmek e û şema ye û pênva ye û ev tiştan e. Hêviya xwe ji hikûmetê dikeyn sindoqa bidete me erzan biçekê harîkariya me bike dermanê tila û bînît nehêlin mêşê derve bihên hêvînê ji derve nehêlin bên da em îstîfadekî lê bînin. Bi merema daneniyasîna berhemê cotyarên deverê salane fîstîvala tirî û hingivînî li Duhokê tête rêkxistin. Lê tanha bazarekê baş bû berhemê cotyarên Duhokê peyda nebûye û dezgehên peywendîdarên hikûmetê jî neşayne palpiştiya cotyaran bikin û kelûpel û pêtiviyên çandinê dabîn kin. Amed Birîfkanî, Kanalê Asmaniyê Peyam, Duhok.